Wek tê zanîn û hemû vekoler û mîjonas û şarazayên ola êzdiya li ser dirêk in ku ola êzdiya oleke siroştiye û girêdaneke rasterast bi diyardin siroştî û werzên salê ve heye. Vê çendê jî mirov li wê yekê de dibînit ku hemû hilkeft û cejn û rojên pîrozên êzdiyan bi siroşt ve digirêdayîne û werzên salê ve. Vê çandê jî we kiriye ku siroşt ketiye nav têr û tesiriya jiyana her mirovekî êzîdî de. Vê carê li Êzîdxanê de em ê behsa siroşt û pîroziya wê di ola êzdiyan de bikin. Siroşt bi hemû pêkhat û diyardeyên xwe yên serekî ve li ola êzdiyan de pîroz e û pîroziya siroşt li bahweriya êzdiyan de raman û şirovekirina xwe ya taybet heye. Ji ber vê çandê jî dibînin ku bi tiriya hilkeft û rêrism û piristişa êzdiyan bi werzên salê û diyarde û pêkhatên siroştî ve girêdaye. Li bahweriya mirovê êzîdî de her te'deyeke li siroşt bihête kirin, wata te'de li pîroziyên wî hate kirin. Girêdana mirovê êzidî bi siroşt ve gihiştiye wê radeyê ku li meha Nîsanê de kolana erdê û çinîna keskatiye ji gunehên herên mezin e li nav êzidiyan de û her wisanê li vê mehê de bi her awayekî zewacî û bûkveguhastin nahête kirin. Ji ber ku li bahweriya êzidiyan de meha Nîsanê bi xwe spehîtirîn bûk e. Her wiha li demê mirovê êzidî dua û dirozên xwe dikin, berê xwe didine rojê, çunke li bahweriya wan de roj nûra Xweda ye û mezintirîn pêkhatên siroşt e. Loma dibînin ku êzidî miriyên xwe venaşîrin heger ne li pêş roj ava bêt. Hemî diyarde li dev êzidiya pîroz in. Ew jî wekî baranê ji bo êzidiya geleke baş e. Ji bo xêr û bereketê ye. Dexl û danî bê av det û her wesa keskatî û darûbar li cem êzidiya geleke pîroz in. Û her wesa me ceşnê herkefti bi Bi gul û giya hene, ew jî wek ya sersalê. Em kulîlka bi dergehê mala vedikin û her wesa giyayê ku roja ceşnê de ku navê wê nehête gotin dibêjinê bênav. Ew jî wekî wan diyardê pîroz e li dev Êzidiyan. Ji siruştiya tebîetê wek baran, Wek giya li heyva Nîsanê de em giyay wan nakin, erdê nakolîn. Ya dû jî wextî tîne lalişê, erdê lalişê xirî pîroz e. Her erdekî hebit em çin maç dikeyn. Wekî îbadetê bi xwe dikeyn li lalişê de. Tebîeta dinyayê li me geleke pîroz e wek bay, baran, befir, agir. Agirî jî em Wekî ronayekê dibînîn, ronaya rojê ye, em qedrê wî jî digirin. Em êzdî gelek girîngî dine diyanetê xwe bi taybetî lalişê û û gelek rojê bi taybetî roja çarşemê wa hey roj pîroztirîn roja li dev me êzîdiya û em êzîdî hemî wê rojê kine bênvedan û ew roje bi taybetî Roja paqijiyê ye, roja cilûbergê ciwan e, bi taybetî arim bi xwe derkevite sefra, sefr û seyrana derkevin. Cejna sersalê berî cejna sersalê dikevite çarşemba sor de. Di qewlê me êziya de bêjin hat çarşemba sor e, nîsan bi xemiland bû xor e, bi batin de ye bi mor e. Demê hat çarşemba sor e, gul û giya û gul Yê sor law derkevin. Demê zarok diçin gula înin û bênavê diînin çê nabe dibêjinê navê wê hildin bêj dibêjinê bênav. Pê qalgê hêgahan bi hevîrê ber derê mala xwe vedikin û ji ber pîroziya çarşemê. Û hêk pîroztirîn tişta li cem me Êzidiya ne pisî şiklê erdê ye û dibêjin laliş hêvênê erdê ye. Pîroziya ava niqatê te gotîn êzidiyatê em ji te re bêjin ba û av û agir. Li ba min dibêje dibêje ev destûra Xwedê bêja şeşims tu me bidî xatirê dira zira ba ye ava agira esmane û bira êzînê mirê her çar sira ya şeşim bo ma û miletê jî dibî me fere. Ev niqat Ba û av û agir Rebbil Alemîn çêkirin. Heger ne vî bay û av û agirî ba ev tiştê hat dinê niha ev sinet hemû li ser vî tişî dişixulî. Vî tişî dişixulî heke na qeweta avê û qeweta avê û qeweta êgir li van de nebê van şixulik bê nabe. Heta bi agirekî de agirê xwe bikî ya ew mada wî agirî tê de hebê û mada rojê tê de hebê û mada avê tê de bê çênabê. Ev tiştê girêdayî bi ê rojê, em rojê biperisin, roj çavê Rebbil Alemîn e. Çavê Rebbil Alemîn e li dê te vê dinyayê hemûyê. Heçî diravî çavê Rebbil Alemîn î rojê nedayê tê. Heta bi heşerata, bi heywana, bi şer ey tiştê naeyşê. Dira berê rojê nekevê tê tiştek dê naeyşê, tarîstan e. Ev roj çavê Rebbil Alemîn e el dête vê bişerî. Em miletê Êzidî bi vî bi şê şims bi çavê Rebbil Alemîn ma Xwedê nas kir û bankirina em banî şê şims dikin. Ew camêr dibê gihînê wan hîviya rojê sê hîviya şê şim disekinê. Sibehê berî roj derketin camêrê şê şim sekinê êzdî radibin îbadeta xwe dikin û hîviya jê dikin û şixula qenc ji xwe re jî û kî bişerê ser vî erdî bêjî kesan lê te'del me nekiribê em xêrê çend alemê hemû re dixwazin. Em bi şerîkên belengaz in, em em xêrê dixwazin, em ti cara şêr naxwazin. Tebîeta vî miletî, miletê Êzidiya ev rojê va girêdayî. Em heşka ev navê di Êzidatiyê bi gelek nava Êzidî hat. Ezdayî û Midheyra û Binê Meya û çi şiklî bina Êzidî hatin her dî bir pê vê rojê bûn. Dîm şemsperest bûn û vê rojê diperisîn û pê Xwedê bûn. Ev nûra Xwedê ye, ev roj nûra Xwedê ye. Dibêje Padşahê min î cebar e, cebar Xwedê ye. Ji di rê farî qet kin çar e, baye û axe û ave û nar e. Her çarit faxir in. Ba Xwedê ev her çarit biha ne. Her çarit faxir in, bi kêr înan û kêr birin çi mersûmê ji di rê farî qet kirin. Av her çarê dirust e. Ne dixwar û ne niviste çi mersûmê ji di rê ve digoste. Ev yanî got çawanekê ev ji di rê ve hatine veguhestin û dinya çêbû. Rebbil Alemîn dinya bi kar çêkiriya. Ewel Xwedê hinga kewn çêkirî heyv û roj berdane vê dinyayê. Cî tiştekî ji wan meztir hîn ev nûrê di Xwedê ne. Em li pê van nûran e. Ev milet bi rojê ve girêdaye heşka Xwedê xulqa me çêkiriye û kewna me çêkiriye. Em dî min pê vê rojê ne. Em em dî min pê vê rojê ne. Em çi ev wextê salê bin Û niha ev nîsan, nîsan ev meha tê ye, meha çar e. Ev xemla salê hemû ye. Ev nîsan tiştekî li ba Xwedê pîroz e, meqbûl e. Dinya kewinî, çaxê Melek Zeyn hatî erdê ev dinya zeynî hemû kesk û suhr bû û ev dinya xemlî bû xemla salê. Nîsan xemla salê ye. Adar dibêje te nîsanê adarê got ez adara nihînim, kes ferwara padşeya xwe tê bibînim. Nebatekî di dua bireşînim vê dinya hemû li bin xêrê û bêrê ve temînim. Ku heke Xwedê destûr da min, her tiştek bê Xwedê navê yek tiştekî meha jî digo, xasa digo hemû em navê Xwedê digotin. Ku heke destûra ji ba wî bê. Ez ê dinyayê hemû bin kesa xêrê xelas nekim, bin xêrê wêrê ve te bîrim. Rojavabûm şevtariyê bêdenayê sebra min Duygular nav baxçê min şîrînê hevala min Rojavabûm şevtariyê. Sirûş li cem me êzidiyên gelekî pîroz e. Em gelek girîngiyê bi êzidiyatiyê didin û wekî roj cejna çarşembê, cejna çilê di havinê, cejna çilê zivistanê ev jî cejnên me êzidiyan e gelekî dêrîn in û ji ber hindê jî roja çarşembê em cem me êzidiyan rojeke pîroz dayîn wekî roja çarşembê çend ku cejna çarşemba sor dikevite çarşembê, çarşemba ji meha nîsanê û cejna çarşembê em girîng gelek girîngiyê bi roja çarşembê didin. Ji ber ku ji ber ku cejna çarşembê em serê xwe naşon gelek girîngî bidin wekî girîngiya wekî em dine agirî û agirî wekî bo fitîla avê xin û gelek girîngî bidine bi rojê û bidine baranê û ji ber ku cejnên ber ku yê me êzidiyan kevnar in û em gelek girîngiyê bi xas û çakê xwe jî didin û wekî cejna sefera mastî û her sal meha heyva çar em dihêne sefera mastî, neqla nan û mastî û em gelek girîngiyê bi van keltûrê xwe yê êzîdiya jî didin û cejna cejna êzîdiyan cejnên me êzîdiyan gelek li dev me êzîdiyan digiring in û em gelek girîngiyê bi cejnên xwe yên êzîdiya didin. Newroz gelek ciwan e. Newroz, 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 Newroz hat buhar e, rengê kesk û ciwan e. Buhar xemla xokê, Newroz gelek ciwan e. Newroz, Newroz, 21 Adarê cejna miletê delal e. Agirê Newrozê hilkên hemî deverên cîhanê. Newroz, Newroz, 21 Adarê cejna miletê delal e. Agirê Newrozê hilkên hemî deverên cîhanê. Newroz, Newroz, Newroz hat buhar e, rengê kesk û ciwan e. Bar xemla xokê, Newroz gelek ciwan e. Newroz, Newroz, Newroz. Cejna serê salê li dev me Êzidiya geleke pîroz e. Êk ji wan pîroziya hêk e. Dê ji demê hêk cebirî wekî ku erdek bû, erd ne cebirî bû berî niho di kinyatê de demê kinyat çêbûyî ew jî wekî hêkê bû. Hêk cebirî em jî erdê jî wekî hêkê mîtal dikin û kulîlka demê duşembê Em kulîlka çin ji dewr û berê gunda dikin yê bajêra giyayê bênavê ku roja cejnê dibêjinê bênav ew xwe navê wê karî ye. Siruşt gelekî muhim e di dev Êzidiya. Keskatî û darûbar li dev wan pîroz in. Xaseten dara zeytûnê li cem Êzidiya geleke pîroz e. Ji ber ku zeyta şîxadî Jê çêdibit di ber çira û fîtîlan. Baran xêr û bereket e bo hemî kesî, ne bes bo Êzîdiya tinî, bo hemî kesî. Bo keskatiyê dar û bara, bo dexl û danî, xêr û bereketî. Heger niho baran hat, meselen dê dar û bar şîn bin, keskatî dê hebit, def êzîdiya û def hemî kesî. Tebîeteya wê yanî em niha wek xwe hesab dikin xelkê çî. Em xelkê çî ne, em neyê deştê ne. Em wextê salê Meta me bîjin wextê salê biharê çaxê hat em li ser îda bipeyivin, îda çarşemê em li difedilînin ser îda hemûa. Bes îda hecca li wehîd em dibîjine wê îdê îda mezin ewel pêş îda hemûa ye. Ya dîtirê îda serê salê îda çarşema serê salê ye, îda biharê ye ew îda Tawisî Melek e. Em dibîjin îda Tawisî Melek e. Ew el demê biharê ye. Ew li bedilandina salê ye, çaxê salê dibedilê, ew hebê salê jî dibedilê bê guneh, weka tu bêjî wekîleke dewekîlekî. Ew û û bi a dîtirê li ser dara, dar heye mesel weke zeytûnê mistemir e kesk a. Ew e meqbûl e, dua ye liya a va malhêwanê vexwariye dîme kesk a. Dara dîtirê li ser wextê salê têt. Weka berwê, weka zeytû, weka gwîzê, weka û dareke dî jî heye ew jî dîma keska bîjnê tê êvrist. Wê jî ava malhêwanê vexwariye ew jî weka zeytûnê dîma keska li her çar wextê salê. Ev darê dîtirê ev mûsemê salê re bi wextê salê re tê bi werzê salê re tê biharê. Keskiya wê li vê mehê kesk dibê heta nebiya havîn. Taliya havînê payîzê nû hişk dibê. Ev wextê salê ye. Ser werzê salê. Tiştê tebî a miletê Êzidiya miletê êvan xudanan e û ev tişt li ba me pîroz in. Ev 700 ji me re şîqatî danîn. Tawisê Melek danîn berî dinya çêbibe. Tawisê Melek Heyyel Qeyyûm e. Wî ev 700 danîn berî ne erd hebû ne esman hebû. Ev 700 ê Êzidiya digot ne hêvênê sinnetê. Ne digot Êzidî. Navê ma hêvênê sinnetê ê ser vî miletî bû hêvênê sinnetê. Tawisê Melek 700 esmên pîş dike hêvênê sinnetê hebû. Ew hêvênê sinnetê hatin şandine erda. Got çi nabîdîm li ba ma got lazim çin dewra xwe li erdê bibin. Da zanim çawa dînê êzde dînekî î bijon e û dînekî î î durist e û î edl e. Got ev fênî fêniyake fêniyeke derûyîn e fêhda te qet jê nîne ev dinya dewreyê xweş tê derîne em ew dewrekê hatine ser vî erdî em êzidî. Vêca lazim e em îbadetê bikin ji rojê re. Em her ber vê rojê dikin. Sibehê ber bi rojê, nîro ber bi rojê, êvarê ber bi rojê, her dîm ji rojê re dikin. Em li pê rojê diçin. Em li pê rojê diçin. Em miletê rojê ne. Em kulîlkeke derdikeve ya Nîsanê, min dibin kulîlka Nîsanê û gelek li ba ma pîroz e, hêja ye. Ew ew mesela em tînim deriyê xwe vedikin ew Weka îda xwe, çaxê îda xwe sibehî roj derneketî em wan kulîlka tînin deriyê xwe vedikin em dibînin gelekî pîroz in ba Xwedê. Min kulîlka Nîsanê. Ew kulîlka Nîsanê ye. Zeytûn li ba ma geleka e pîroz e. Zeytûn ev bizirê ê çirayê dinya ê meselê çirayê me hemû ji dara zeytûnê. Û zeytûn darek li ba Xwedê bi xatir e. Û zeytûn ciwamêra got, got ava mal heywanê pê de bû na mesela dîm her çar wexta kesk e. A. Zeytûn ba ma gelekî li ba ma a miqedes e hêja ye zeytûn. Pîroziya rengê biharê, heyva nîsanê em dibêjin bûka salê ye. Dixemeletin. Wê heyva Nîsanê de em êzdî wî bûka ji nayîn. Bêjin ciwantirîn bûk heyva Nîsanê ye, ser hemû bûka re ye, qebûl naket kes ser xwe re. Ev pîroziya ku Êzidî didine sirûşt û pêkhatên wê yên serekî vedigere bo pîroziya jiyanê li ba mirovê Êzidî. Çimku li bîr û bawerên Êzidiyan de jiyan bê wan pêkhatên serekiyên sirûşt berdewam nabêt. Loma dibînin mirovê Êzidî li duayên xwe de piştî ku navê Xweda tînin, navê van pêkhatên serekiyên sirûştî tînin ku pêk hatine ji ax û av û ba û agir. Ev rêzgirtina ku Êzidî li van diyardeyan digirê, li nav têl û teseriya jiyana rojane ya mirovê Êzidî de têya dîtin. Li ba me Êzdiya, li ilmê me Êzdiya de hingê çarşema serê salê melekê salê dibedilê. Melekê salê li çarşemê dibedilê vêca her wextekî serê salê çarşemê meleka bedilî em banî Xwedê dikin û îşallah xêrekê bike devî erdî û rehma wî bi tir hebê. Liyan her sal Sal dikeve destê melekekî şêt Xwedê de. Melek Ebrûs tava tînê weke ewr dinya tarî dibe û dengê ewra tê em dibêjin ev Melek Ebrûs a. Li pêşiya tav û teraza ye. Ew li pêş tê û tav û teraza tînê û bara tê ev wî navê. Her hemû şixulê Rebbil Alemîn a. Bes ji me re ev kirine bi navê baran kirine bi navê ê yekî û bêgin û roj bi navê yekî ye û heyv bi navê ê yekî ye û her yekê mesela Hemû destê Rebbil Alemîn bes ji me re her yekê kirin navê yekê da ji me re rê sehel bibe û em fêhm bikin. Şeş îdê meha ne. Îda heciya li ser hemûkê digerî, ser her duwanzdeh meha îda heciya li serê digerî. Îd ê çile hene îdên me, a çilê havînê bi werzê havînê ve girêdaye, a çilê zivistanê bi wê ve girêdaye, a çarşema serê salê bi meha nîsanê ve girêdaye. Îdên me her îdekê li wî wextî Li kî wextî be wî wextî ve girêdayî ya bi werzê salê ve. Bi Xwedê beşer heqetelînê rî li demê biharê bi tir alem derdikevê xulqê alemê vedibêt yanî wekî bê guneh ya Rebî wekî yanî wekaleta Rebbilalemîn datiye erdê xulqê alemê pî vedibêt Xwedê li dinyayê bi rehmet geriyê yanî ew ew kilîta a salê ye. Kilîta salê ye yanî têt xulqê alemê pîxweş dibê derdikevê. Hema binêrin her çar wextê salê biharê şemwê bi tir alem derdikevê seyrana, derdikevê ji derve yek û do dibînê bi vêkê tebîetê ê zilama xweş dibê. Zilam hinê xwe ji bîra dike. Ew ê xemgîr bê xema xwe ji bîra dike. Ew ê hesabekî bike hesabê xwe ji bîra dike. Yan sibe tê çûyî hevaleke xwe bînî tê vî re derkevî. Tê wê rojê bi sera tê hemwê ji bîra kî. Çaxê tu vegeriya malkê tê dîsa tu miracea a wextê xwe yî berê bikî. Demê biharê zîdeyî dema hemûka ye. Li ser êzîtayê yanî gelekê xulqê zilama pî xweş dibê û zilam pî diferihê. Û be'dî wêkê jî ev nebatê ke li erdê kesk dibê gelekî meqbûl e. Ev derman, ev eşab hemû jî çê dibê, hemûy meqbûle fîda beşeriyê jî tê. Ev heywanat meîşeta wî el vî demî ya. Ev xêra ke tê hemû ji vê mehê çê dibê. Ji vî demê biharê çê dibê. Ev erdê ke kesk dibê, weqûdê salê weke bîjê yanî xwer û xwarinê vî heywanî, vî beşerî hemûê ji vî mûsemê biharê çê dibê. Ew hemû ji vî çê dibê. Ev miftaha a salê ya. Yanî ev dexl û dan hemû bi vê werzê biharê têt û beşer pê dieyîşê.